چێکرنا معروکان jî ya nanê Remezanê weke got li deverên tê naskirin yek ji dîmenên herî balkêşe got di meha Remezanê de li bajarê Qamişlo tê dîtin. Kargehê Macrûkan jî divê meha pîroz de amadekariyê xwe dikin û asta kar zêde dikin. Salih Mihemed got şêfê vê kargehê ye ji bav û kalên xwe li bajarê Helebê fêrî vî karî bûye piştî krîza Sûriyê sala 2011 ve karê xwe veguhestiye Qamişlo. Şêf Salih dibêje berî fitarê bi 3 saetan xelk kom dibin da معروکان بکرن. ام چه دکن ام حاضریا خود کن بری روژیه بمحکی ام مواد خو تخزینین شکری خو آرد خو تشتی خو تخزین رونه زیته ام تشتی خو تخزینین جبر ام تیرام بکید مها روژیه ده تevî got Macrûk di hemû demên salê de têne çêkirin lê di meha Remezanê de taybetmendiyekê wê heye. Hin welatî dibêjin got Macrûk ji aliyekî vîcûreyekî nan e, ji aliyekî din ve cûreyeke şîraniyê ye û enerjiyê dide kesên rojîger. Piştî min defterin dixwin, mêvanên tê mero dixwe, şêrîn, xweş yani xetiyar dixwin, zarok dixwin û adetî yani ceme her rojîm dikarin, her got bi rojîm dikarin. Hebûna Macrûkan li ser sifreya fitarê bûye mîna çandekê divê mehê de. Xwarina Macrûkan jî ji mezin û çûka re goncaw e û ev cûre li ser sifra dewlemend û hejaran jî tê dîtin. Lewma gelek kesin ji kar vedigerin, Macrûkan dikirin û ji nû ve berê xwe didin malê. نحن من حلب بس المعروك الاصل سامي ام بخوج باجر حلب نه جدر چکرنا معروک کان بخوج شامه پاشی هاتیا و گوهاستن بو و دوره وکو نریتک بتنی یا رمضانیا معروک سوس تمر هندیان رمضان نه پشت رمضان اوه کم دبه و وکو خو نامینه چێکirina Macrûkan di 6 qunaxan re derbas dibe û zêdetir ji 10 cûreyan heye. Bingeha çêkirina Macrûkan jî li her du bajarên Sûriye Dîmeşq û Helebê. Yên herî navdarin di çêkirina Macrûkan de ji beriya 100 salî ve ev cûreya şîranî tê çêkirin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.